پشتی شورشا سوریه دست پیکر و هن نافچین پارێزگا حەسەکەی کەتن دبن کۆنترۆلا پارتیا پەیادێدا ku xwe li wanê navçeyan kir desthilat û hêzên leşkerî ava kirin û ji bilî hêza xwarê neda tu hêzên Kurdî bên avakirin yan derbas kirin, hêzên din jî hatin avakirin. Mîna hêza Sotorya bi ser pêk hatiya xiristyanan ve. Her wiha hêza Senadît ya bi ser hoza Şemer ve. Hêza Sotoro jî dibêje ku wan xwe bi xwe ava kirine û rejim û artêşa wê piştgiriya hebûna wan dikin û ew lê dijî hêzên înfîsalî û terorî kar dikin. Du hevdîtinekî de li gel kanala OTV ya Lubnanî, Ahiqar Îsa berpirsê Komîteya Têkiliyên Giştî û Endamê Emîndariya Giştî ya kombûna ciwanên Sûriya dayek da zanîn ku wan xwe bi xwe hêza bi navê Sotoro ava kirine, bêyî pêştgiriya tu kesî û ji xwe re çekê kirîne ji bo parastina gund û taxên xwe. Her wiha Îsa diyar kir ku wan di destpêkê de Sotoro tenê ji bo parastina taxên xiristyanan ava kiribû. Lê piştî wê yekê komên terorîst û komên cudakar an ku înfîsalî peyda bûn li gor Îsa pesend dike û ji bo wê yekê neçar bûn karê xwe berfirehtir bikin. Di pirsekî de li ser hêzên din yên li parêzgeha Hesekê ku xwe kirine rêveberî an ku înfîsalî, Îsa got em dibînin ku rejim û artêşa Sûriye piştgiriya hebûna xiristyanan li parêzgeha Hesekê dike û em lê dijî hêzên terorîst û hêzên înfîsalî kar dikin. Hêza Sotoro li parêzgeha Hesekê hatiye avakirin ku ji ciwanên pêk hatiya xiristyanan pêk tê û navendên wê li navçeyên Kurdî ne û ji bilî ala Sotoro tu alên din bilind nakin. Hevdem hebûna hêza Sotoro her wiha hêza Senadît ya bi ser hoza Şemer ve û beşdarbûna wan di şer û pevçûnan de û bilindbûna wan hêzan ji aliyên taybet re, Partiya PYD dibêje ku ew ê nadin tu hêzeke din ji bilî YPG li Rojavayê Kurdistanê hebe yan jî alayeke din ji bilî alaya YPG bê bilindkirin.